Bajarê Ruhayê ya ku di tevahiya Tirkiyeyê de di warê hilberîna pembû de di rêza yekem de ye, hêdî hêdî dest ji pembû berdide. Cotkarên Ruhayê êdî berê xwe didin fisteqan. Di sala 2023an de bo ceribandinê li Herranê ser 133 donim erd fisteq hat çandin û 52 ton fisteq hat bidestxistin. Di sala 2024an de li Pirsûsa navçeya Ruhayê ser 8000 donim erd fisteq hat çandin û bi tevahî 3100 ton fisteq hat bidestxistin. Cotkar dibêjin ji ber lêçûn û dahata wê li gorî pembû baştir e, bi vê nevê cotkar berê xwe didin fisteqan. Me yêr fıstığı çandin. Yêr fıstığı rind e. 4 5 kilo, 5 kilo, 6 kilo tê. Avê xwe erzan e, bêrimê xwe rind e. Deştê Sirûcê de o yêr fıstığı rind dibe. Endazyarên çandiniyê jî derbarê belavbûna cotkariya fisteqên axê de balê dikêşin ku dê nexşeya cotkariyê ya Ruhayê bide guherîn. Endazyar didin zanîn ku dema ku cotkar dixwazin fisteqên destê xwe de bifroşin, bi hêsanî û demildest kiryar peyda dibin. Cotkarê me Rihayê, Urfayê ê ku pemi berê diçandinî, jêrî pêmiyê pêmi ti wêrimê nastînin. Wêrima pêmi kêm bû, heqê avê zêde bû diye. Cotkarê me doş e yêr fistixiya bûn. Donimê li Osmaniyê 350 kîlo tê, li Urfayê donim 550 600 kîlo tê. Hêdî şonê pêmi wê yêr fistixê were çandin va Ovayê Urfayê. Mahir Yüksel, Kurdistan 24.